107.1 and 103.7 in Pasco. Jim Wilkemit û Harvey Bennett du şervanên dêrînê di Vietnamê ne. Ew endamên Rêxistiya Aştiyê û Mirovayniyê li bajarê Nashville ya wîlayeta Tennessee ne. Ew dixwazin aştiyê û wekheviyê û pêşkeftina cîhanê bi dest ve bînin û dadweriyê li cîhanê belav bikin. Missions of the Veterans for Peace is to try to heal the wounds of war and to. Armanca Rêxistina Aştî bo Xwaziyan hewldanên dermankirina birînên şer û xwedî derketina xwaziyên şer e. Li gor me xwazî qurbaniyên şer in. Her wiha malbatên ku endamên xwe winda kirîne jî qurbanî ne. Veterans for Peace rêkxistiyeke aştiyê ye. Li sala 1985 ê li wîlayeta Maine ya Emrîka hatiye damezrandin. Her wisa ev rêkxistiya dêrîn li 120 welatên cîhanê peyda bûye. Armanca vê rêkxistiyê nemana şerî û hevrikiyan e li dinyayê. Çi di civatê de çê dibe û em ê çawa û bi çi rengî bikaribin alîkar bin, hişyariyê ava bikin. Rêxistiya me li Nashville wekî beşek rêxistiyek diya mezintir ji bo aştî û dadweriyê dixebite. Li vir hejmareka rêxistiyên diyên ji bo aştî û dadweriyê dixebitin hene û em bi wan re di têkeliyê de ne. Jim û Harvey dibêjin em dixwazîn bo cîhanê diyar bikin buhayê şerî çendê giran e. Endamên tayê bajêrê Nashville ya vê rêkxistiyê dibêjin piraniya wan kesê digel me kar dikin şervanên dêrîn in û gelekî dî jî ji wan malbatan e ew ên niha xizmeta leşkerî dikin û her dem helwîstê xwe yê dijî şerî piştrast dikin. But peace, we feel that peace Aştî, em vê aştiyê ji ber tunebûna şer zêdetir hez dikin. Aştî fêkiya dadwerî ye. Her ke dadwerî nebît, dibe ku hûn xwediyê qanûn û pergalê bin. Lê nayê wateya ku aştî heye. Aştî li hevkarî û aramiya di navbera mirovan de ye. Rêkxistiya şervanên dêrîn dibêjît me çalakî li wan welata heye ew ên şer tê de hey. Bo bicihkirina armanca me û nehêlana şerî û tundûtî jiyan. Mêvan Hesen, Nashville, Tennessee.